Piştî damezrandina şaxa wê biriya demekê, Saziya Nûrî Dêrsim ya Ramanê bargeha vekir bi helbest û stran û dîlan roja şemiyê heşt heyva duan 2014. Tê de amadekaran û berpirsên saziyê dane zanîn rola raman û bandora wê li ser civata gelan û soz dan cemawer ku wê ev navend bibe cihê perwerdê ji hemû milet re, di warê çand, raman û ciyografîk û her çalakiyên rewşenbîrî. Berpirsê saziyê ragihandin ku ev sazî serbixwe ye û ne girêdayî ye bi ti partiyê ve. Damezrandin ya vê saziyê ji bo pêkhatiye vê heremê bi tevahî Kurd û Seryan û Aşûr û Ereb ne bi navê partîkê ye û ne bi navê ti kesî ye. Ev saziya Nûrî Dêrsimî şaxê bajarê Tirbespiyê hatiye damezrandin ji bo hemû kesê rewşenbîr, ji bo hemû kesê xwendevan ku em tê de perwerde bistînin. Ev saziya Henakê di destpêkê de hate avakirin di şeşê heyva çara 2013 de ji bo hemû pêkhatiyê di mintîqê de ku dijîn çi Kurd, çi Seryan, çi Ereb ku em hemû tê de perwerdeyê xwe bistînin. Niha di vî wextê niha de me tiştekî dî ji milet re da xuyakirin û em perwerdeyê demdirêj heta bi sê heyve em tê de bistînin û em ser dîroka Kurdistanê, ser miletê Kurd, ser êşayiyê ku bi ser gelê Kurd de hatine em van qasa tê de bistînin. Ez Kovar Fir'o me, hunermendekî Kurd im. Ez wekî kesekî serbixwe ez tevlî saziya Nûrî Dêrsimê bûme. Çimkî deriyê saziya Nûrî Dêrsimî ji her kesî re vekiriye û saziya Nûrî Dêrsimî li ser dîroka Kurdistanê disekinê, li ser coğrafya Kurdistanê, li ser çanda wê û kultura wê disekinê û di rojên pêş de wê gelek xewne vebin, hinek xewla kinin û hinek jê dirêj in lê wê bêhtir li ser dîroka Kurdistanê, coğrafya Kurdistanê wê bisekin. Saziya me bi rastî saziyek serbixwe ye. Em milet tev de dawet dikin ji bo Kurda teve ye. Em hêvî dikin milet bi tevayî werê beşdar bibe. Ji ber perwerdeyê me gelek hene. Perwerde me gelekî girîng in. Wek berî heftîkê me perwerdeke heft roja berdewam kir. Dersê wê na dersê ku me tê de birin gelekî xweş bûn. Ser siyaset, ser îdeolojî, ser dîroka Kurdistan, ser dîroka jinê me tê de bir û di rojên pêş de perwerde me hîn dirêjtir hene. Em xort û keçê xwe yî bajar û gundê dorê tev de dawe dikin ku beşdar bibin. Saziya Nûrî Dêrsimî sazîke serbixwe ye. Hatiye avakirin di mebesta bêhtir guhdan bi çand û ramanê ve. Îro jî bargeha li bajarê Tirbespiyê diveke. Dildar Hemo, Ark TV, Tirbespî.